Slavures temaşevan heja ji bajarê Amedê em li pêşberê we ne vê carê jî dîsa hunermendek em bêjin nivîsgarekî hêjayê bi merabe. Ew bi xwe gelek pirtûk nivîsandiye. Em dikarin bêjin bi dehan pirtûkên hem roman hem çîrok hem helbest hem jî êwerger. Birêz Recep Dildar li gel me ye. Ew bi xwe bi eslê xwe ji Diyarbekirê demek mamostetî dike lê ji ber fikra xwe dikeve zindanê 4 sal jî di zindanê de dimîne. Lê dev jî hiç em bêjin ku doza xwe ya ji bo zimanê Kurdî pêş bikeve bernade û gelek pirtûk dinivîne. Niha li gel me ye ez dixwazim em pêra hem sohbet bikin û em bêjin ku berhemekî nû derxistiye. Di destpêkê te bi xêratina te dikim. Tina bi xêrê de bê, hûn jî bi xêratin û ez gelek hevxweşim beşdarî bernamaya we dibim û xebatê xwe bi we re parve dikim. Zor spas. Em di destpêkê te pîroz dikin. Berhemekî nû bi navê Bêjan. Bêjan. Nû derket. Niha nû çap bûye. Bêjan lê bes bijan e. Yani çîrokek bijan ez bowerim. Dixwazim tu hinek behsa çîrokî bikî ji min. Belê, çîrok li du welata derbastive, yek jê Malavayê, yek jê Zoravayê. Malava dişibe Kurdistanê, Zorava jî dişibe Tirkiye. Îja ji ber kî xelkê Zorava serdestin, zor û zulmê li xelkê Malava dikin û tecawuza dikin. û serdestiyê wan jî em bêjin desthilatar jî pişta wan miz didin. Yani hek û hukuk tune ye. Bi vî awayî gelek malbat têk çûne û keçin em bêjin welatê me jî rastî tecawuz hatine. Îja tiştek bala min kişand bû. Gava di nava du malbatê Kurd de em bêjin ya keçayekê direvîne ya tecawuz bike derhal derin hevdû dikujin û bi awayî tola xwe distînin. Yani li gorikî tedî di civatê de karin wan li hev bînin wan ew bikin. Îja diviya de gava ekdarên dewletê vî işê dikin hek û hukuk jî tune ye. Yani tu nikarî serî li ciyek jî bidî. Hek û hukuk tune ye. Bi sedar mînakê wan me dîtine keş mecburî xwe dikujin yani. Ji bo em bêjin nikarin ji ber ew yani tadeyê civakê xwe dikujin. İja min romanek wisa nivîsî ku di civata me de keçek radibe van zordest û tecawuzkara dikuje ji ber ku hek û hukuk tuneyî bi vî awayî dixwaze xwe bigîne heqê xwe yani. Peki ev çavderiyek yan te bîstibû yani te got mesela hem li Rojava hem li Türkiye yani hin çîrok hene serserê Kurda derbas dibin. Yani ne tenê em bêjin Rojava Bakur gelek çîrokê wisa hene bi taybetî li Batmanê gelek keçan viyavayî xwe kuştin yani. Çünkü zor zulmeke mezin ser wan hebû rastî tecawuza dihatin nikarin malbatê xwe li par vekin nikarin çarekî ji xwe bibînin xwe dikuştin yani. Gelek keça viyavayî xwe kuştin. Ana jî hin salê çûnê li bajarê Konyayê malbata Kurd gölebaran kirin kuştun yani. Gelek rastî tiştê wisa tên û hek û hukuk tune mesele ev e. Gava hek û hukuk hebe gora kanûna ev tişt çareser dibe. Lê gava hek û hukuk tune be divê yek rabe hinek wan cezayek bide wan ku êl dû wan tên vî karî nekin yani. Baş. Peki Bêjan yani em dibînin ku wek çîrok e lê bes wek roman hatiye nivîsandin. Yani novel em dikarin bêjin? Roman çeyan jî? Yani çîrokek dirêj jî me karî binav bike lê wek roman e. Roman ji ber ku gelek karakter têdene li ser heft karaktera avabiye ne hem dikin yani karakterî ji ber dikeve hêla romanê piranê yani. Te gotiye Zorava li Rojavayê Kurdistanê ciyê ku Kurd dijîn ew taxina wê Zorava ye yani. Zorava li her bajarê Kurdistanê mutlaka gundek du gund heye. Berê hinek axayên zordest diçûn bi zorê dest datanî ser gunda ew navê wî gundî dibû Zorava. Ê welata jî yani divê navê Zorava biye yani. Yani ev nav gelek bal dikişîne yani Malava û Zorava te Malavanê Kurd ji ber kî hatî gotî ser çava. Moğol hatine, Arap hatine, Bizans hatine, yani Türk hatine, Fars hatine, yani ki hati, vivalati
Gotun ser çava cidanıvan. Ser seri xukirni destelattar. Anacı dikinakın nikarnıvan ser seri xud daxinin yani. Bəli. İcə bejan em dibinu ki şweşanxana dara derketiye. Bəli. Li her derê dikarin bigêjin. Bəli, ez bi weşanxanaya dara dixebtim. Bu sê romanê min û du çîrokê min 5 kitabê min weşanxanaya darayê derketim. Şu Portugal Kurdî belav dike. Yani ki bixwaze ser internetê dikare peyda bike. Baş. Peki yani niha destê de yani em zanim ku Recep Dildar salê carkê jî du cara Portugek çap dike derdixîne. Deste de dîsa berhemekî nû heye. Berhem hene çawayê niha di hişê min de sê heb roman hene. Neyek. Çünkü li welatê me wisa bûyer zêde ne, bûyerên balkêş zêde ne. O pirsgirêkê civaka me pirin. Yani her yek dibir romanek serê min de. İca kîja zixtê bide min ez pêşî ya dinivîsînim. Ana jî yek heye yani sê heb di nav hişê min de ne feqet yek derd dikeve pêş wan. Ez ê mehek dinê yani zivistanê ez ê dest pê bikim rûnêm sê çar meha ev ya binivîsînim. Baş. Biyawî. Ez xwazim xeyala Recep Dildar bipirsim. Xeyalê wî çi ye ji bo ziman, ez bêjim ji bo welat. Xeyala min Yani ji aliyê we jê karî be. Yani xeyala min gavaz di Küçev kolanên Diyarbekir bimeşim, zarok bi Kurdî baxivin. Li mektebê Diyarbekir dengê zaroka bi Kurdî bilind bibe. Xeyala min ew e. Dest xweş gelek spas bi beşdarbûna te em kê xweş bim rastî. Em zanim ki di demeknêz de dîsa berhemek ew ê dirê de be înşallah. Em hêvî darin ji bo ku em jî bikaribin bixwînin. Zimanê te jî bi rastî jî yani gelek ez bêjim ku zelal e yani ê ku nexwendibin ji bo wan ez bi taybetî bêjim. Yani her kesekê bixwaze bi Kurdî bixwîne li Bakur ji bo Bakur dibêjim yani bi rehetî dikarim bixwîne. Dest xweş zor spas. Spas mala ve serketin ji were bername were û Kurdistan TV'ye. Zor spas. Belê temaşevan nêja ji bajarê Amedê birêz Recep Dildar nivîskarê hêja bi me re bû. Em ê bêjin ku kerem kin bêjan bixwînin.